Wer şeva te xweş be her çendî di nava van dîmenan de rasterast tiştê ku hatin belgekirin me parve kirin. Ez dixwazim li gel we zêdetir van binpêkirina nas bikim her wekî peyama Elewiyan ya pîrozbahiya Newrozê hebû. Ez dixwazim zêdetir li wê derê bi çi rengî rastî vê yekê hatin û ji bo Newrozê jî çi gotin? Belê êvar baş Newroza Rêbertiya Azad û Civaka Demokratîk li hemî temaşegera û li mirovahiyê pîroz bê. Hebûn rastî Newroz di wateya xwe ya azadiyê de ya afirandina rihê azadiyê de ev kêliyên gunha li vê dirê hene incex em dibêjin ji vî gelî re Newrozek pêwîst e. Ev binpêkirinên ku îro me belge kirin me dîtin em bûne şahidê wê nake Dibe ku beriyan ha bi rengê parçeyên vîdeoyên cuda cuda dihatin weşandin lê vê carê bi rast rast em bi mexdûran re em derbasî malê wa bûn em li kêleka wa bûn pir cuda bû ew jî wekî li benda me bûn rastî bi cesaretekê mezin her çiqasî metirsî jî li ser jiyana wa heye gotin em ê biaxivin êdî jiyaneke ji vê bêrûmettir nîna piştî vê em ê ji bo çi bitirsin me her tiştê giranbiha tiştê ezîz Me daye tiştekî ku em li ser jî bitirsin êdî nemaye. Di vê derbarê de ev cara yekemîn bû ku kamîreya ragihandinê dezgeheke ragihandinê derbasî gundekî ku yek ji gundê gundê muxtarî yek ji gundê ku herî zêde 160 kes ji wî gundî yanî jimar tam hîn bêgune zelal jî bê qurbanî hene û bi rengekî di nava hema gotin di nava deh deqa de çawa ew derxistin kom kirin di nava deh deqa de her kes xilas kirin û siwar bûn û çûn piştî ku telanî çêbû. Yanî tenê piraniya mala dayîkeke pir bi emir mezin yan jî jinek û zarokên hûr mabûn êşekî pir mezin li wê dirê hebû. Bangewaziyên ku yanî ji rêveberiya xweser, ji rêberê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê jî her wisa jê berpirsyarên Sûriyeyê bi giştî hêvî dikirin ku ew ji bo peydekirina ewlehiyê ji wan re bixebitin, çareseriyekî bi vî rengî peyde bikin. Hin dîmen hene me qeyd kirine, me nikaribûn di weşana zindî de bidin. Em saetên hat nav kevin nav destê we de bawer dikim îde saetên were de hûnê karibin biweşênin ew jî daha zêdetir çîrokê va kesa belge dikin bêguman îro serê sibehê hîn beriya em derkevine gundê muxtariyê go ev alîkarî were parvekirin bêguman îro tevgerekî berfereh yanî nêzî heşt gunda alîkarî lê hate belavkirin. Hebûn hîn ez ez di di mijara alîkariyê de dixwazim bal bikişînim ser wê yekê ku ev kesên ha xazê wan nînin yanî qelînê wayê xazê dizîna tiştê wan dizîna mal şewitandine heta gelek cûreyên ku niha me belav kirina çêkirina wan ji bo wan nake zehmet e ji bo wê nake deha zêdetir bi rengekî wekî ku em hesê bikin kesên ku li çolê ne ev hinek rew yanî xwarinên taybet yên ku tebix jêr navê ê ku pijandin jêr re navê pêwîstiya wa pê heye yan jî destekdayîna ku ji bo karibin ew bi xwe çê bikin pêwîstiya wa bi vê yekê heye. Yanî li vir bangewaziyekî ji bo saziyên mirovahî got gereke lezgîn mudaxele bikin destekê bidin. Ev kes nabê bi vî rengê henekê bimênin rastî. Ez vê dixwazim bibêjim a dîtir jî serê sibehê şandek ji şêxên Elewiyan yê Latqî Meclisa Elewî ya Îslama Elewî li hat ev şandeya henekê piştre diriya telefonê re jî Emîndarê Giştî yê Meclisa Elewiyên Latqiyê tev bi telefonê bi me re axivî bi şandeyê re yanî bi giştî axivî û pîroz di serî de bi rastî wekî mubaderekî wekî destpêk piştî silav dayînê yekser derbasî mijara Newrozê bû û Newroz pîroz kir û bi bîr jî xist got Newroz hetanî bi salên berî çend sala Ji aliyê civaka Elewî jî li vê dê dihate pîrozkirin weke jê re dibêjin cejna çaremîn bi nav dikirin. Piştî van bûyerên dawî pêş li Sûriyeyê hinekî ev dilşikestinekî çêbû nema pîrozbahiyekî çêbû lê ew dibêjin Newroz Newroza me ye jî. Peyam bawayekî giştî hate naskirin, rewşa herî dawiyê jî ji wê derê hate naskirin. Nûçegihanê me Zîwer Şêxo li Perava Sûriyê gelek gelek spasiya we dikim ku we bi awayekî berfereh rewşa li wê derê û bûyerên ku li wir diqewimin pêdiviyê wan Ji temaşevanan û raya giştî re ragihand saeta we xweş be.